تماشاوانê hêja temaşevanê Xanî TV de me xweş bi hêvî dikim rewşa we baş bi. Di vê hefteyê de di vê xelekê de mijarekî meyê tenê heye, mijarekî sereke ye, bi dilê we ye. Di vê mijarê de em ê gelekî qerf û henekê xwe bikin û em ê nirxandinê xwe bikin û em ê rexneyên xwe bikin û qehwa xwe jî vexwin. Kî hez dike ser seraser çava, kî hez nake hewa dîwarê bedena Amedê heye bere here serê xwe lêx. Em dest pê bikin. Qehwa we hazir e? De fermo. Ya Xwedê. Gelek cara ez tişna dibînim dost û hevalên hêja ji me re tişna dişînin yanî dibêjin mamoste filan kes êrişî te kir, mamoste filan kes vê li ser te nevisand û medya xapoçî ez wan nas dikim yanî ev ê medya çêkerên xapoçî, nivîskarên xapoçî ê giregirê wan, ê gubegubê wan, ê qeraseyê wan ez wan nas dikim. Yek bi yek. Lê hinek jê carna nû tên meydanê bi rastî ez naz nakim yanî kînin ne ji ber ku ez wan naz nakim yanî ez wan nabînim yanî wan biçûk dihesibînim. Na ez naz nakim wekî takekesî ez wan naz nakim. Biraderekî navê wî Menderes ez Menderesekî naz dikim demekî muhasibê azadiya welat bû dema ku ez nivîskarê azadiya welat bûm. Menderes muhasib bû li Sorguçî belkî niha li me temaşe jî dike silavê xwe jê re dişînim eger dûrî apoçiya ketibe. Eger mabe apoçî mabe xapoçî ez silavê xwe jê re naşînim. Teyb temel heta niha xapoçiyê ez wî naz dikim silav ji wî re tune. Emîn heta niha xapoçiyê silav ji wî re tune. Samîtan xapoçiyê silav ji wî re tune. Me Mîrxan xapoçiyê silav ji wî re tune. Kesên ku mane xapoçî ji hoşengosê silav ji wan re tune ye. Hinek kes wek vî biraderê Hanev Menderes ez wî naz nakim bi rastî yanî dibêje we vîdyoyê me dibe vîdyoyê çi halê çi biraderê hêja mitxewinê şeva jî te nedîtiye ez naz nakim tu kî yî tu çi yî rewşa te xebata te min e vîdyoyê te bi kar anî yanî zaten ez li ser TikTokê ne aktîfim gelek kes gelek birader vîdyoyê ku ez diweşînim li ser kanala xwe û li ser kanala Xanî TV ji xwe re bi kar tînin rexne têde hene, nirxandin têde hene, enformasyon têde hene, qerf û henek têde hene ji xwe re bi kar tînin ji xwe re dikin alav li hemberî rêxistina xapoçî tevgera xapoçî û kar tînin. Ez aslen ne aktîfim li ser TikTokê yanî çend hesabê minî TikTokê xapoçî êrîş kirin raport kirin û yanî sekinandin. Hesabê minî ê Twitterê li Bakurê Kurdistanê qedexeyê xapoçî raport kirin. Aynî tişt li hemberî mamoste Nîzametdîn jî hesabê wî raport kirin. Lê tiştê xweş ew e ku mamoste ev enformasyon anîye mamoste Feqê Teyran ku kesê ku raport kiriye li îmêla wî Abdullah Öcalan têde nivisandî ew ê ne ew e ev mijarekî din e. Me bez cê ku ez li ser TikTokê neheqwase aktîfim. Ez nizanim tu li ser TikTokê heyî ya tu tuneyî yanî qusûrê negire yanî ev çîrok mîrokê wela vîdyoyê te yanî qet temaşe nekirî yanî ez tişê te yanî tu çi dibêje tu çi nabêje tu rexneyê PKK dikî tu PKK diparêze bi rastî ez vê mesela hanê ez nizanim bigînin wî jê re bêjin ku tiştekî wilo tune yanî. A di duwa yanî ev mesela rexne ku carna hinek kes dibêjin hoşeng êrîşî serokên Kurda dik. Êrîşî serkirdeyê Kurda dike.
كروكي سر كردي كردا ما إيريشي كي كريه هاي خولي سر ما إيريشي كي كريه ما إيريشي ملا مصطفى برزاني كريه نا ما إيريشي مسعود برزاني كريه نا بري دما أصحابوشي بوم دما آل شامي بوم مرخ ندكر جلال طالباني مسعود برزاني ريخستنين بار تفقرا سياسي أصحابوشي بوم ويجاغي دما أزل شامي بوم بري 20 سالا بري 25 سالا دوی قناغا هانه ديني لي جي 15 سالا وفرد از رخنه تني لتفقرا خابوشي دكم و از لسر حقية بوم و داوي وكمه دركت بنرن خابو و جهاند كيجان قناغي وجهاند قناغا كونش خور بيجن تيروريست ولتشبك آخن وتليلي بكن وبشيويكي فرمي ودناوا بلغين دولة تركي ده وين وكيري خصنكي تروري هات الناس كرن كي يعني سروكي كردا كي خابو سروكي كرداوي نابينم از آجانا كي ميتي خلام و زلامي ميتي ودولتا كرد بين مسكي از خابو وكي سروكي كردا لي نانرم تشخر لي وكي سروكي كردا دنر بكيفات سروكي يكي تني نحمو سروكي كردا وان درو مرو سخته ایریشی سروکي كردا دك ایریشي نظام ایریشي تفكر خابوچي و سروكي وي خابو دك ممكن ما تئيريشي تريخسنين نا اي كردين ايراني جبلي باجاق شخو بككي بياده شخو بككي يعني مشي إيريشي سروكي كردا وكي دمكري إيريشي سروكي كردا دك نابجن تني وكي باكوريا قوتي سادجه سروك خابو آرمانجا هوشا قوسي يو تفقرا خابوشي نابجن لي فرح دكن و قوان دكن و سروكي كردا تشكيولو تدير اف درو مروي هاني دروي تفقرا خابوشيش بوغ خلق ناس بكن إيريشي سروكي كردا دك مالا مني سروكي كردا خابو سروكي كرداي جمعة برينداري كردا بكوشد هندرش كفتاد و سروكي كرداي دوران كالكان يكي تركمان دست آفتي بالدعاء كجكي كردا و سروكي كرداي خابو للشامي و للروما تشتي كر جيرما دست آفتي بالدعاء كجكي كردا و هرن لجي نجدد بلدان بپرسن نجم بپرسن بخابو چكريه هرن جي شمسي قلج بپرسن جمنه پرسن هرن جي آيفر كايا بپرسن آكولي إيطاليا بخابو چكريه جمنه پرسن ها او سروكي كرداي سروكي تي هي خابو چي سروكي تي نسروكي منو نسروكي كرداي دماكو ازولو رخنه دكم جبو قف مسألة زلال عادت وا خوشنگ خبر عادده چه رو دشون عاد بجره ده رخنه وی نزانستینن كرو از يعني اشتهي از مناقشه فريدريك نيتشه دكم يا كارل ماركس يا ميشيل فوكو دكم از مناقشه يكي كو گلي كرد خاپان ديه و چيرو دجوناش گلي كرد دكه حقارتي للشهيد گلي كرد دكه دبيجي مصطفى كمال اتاتورك ندج مني كرداي كجري شيخ سعيد اكال و حوالي وي ايكو هاتن دار دكرن كجري وار مصطفى كمال اتاتورك خابو دبيجي افيا ندج مني گلي كرد باش افيا دوستي گلي كرد مصطفى كمال اتاتورك ايكو پس ne کمالیزم dedi ايكو پس ne تورانیزم dedi ايكو پس ne سلطنه عثماني dedi ايكو پس ne سلطنه سلجوقي dedi يكي حقارته بكردا بعربه بارمنا دك عرب هوارا خوا بانجليزا جهاندن جبو وانج عثمانيه ج انور باشا و طلعت باشا و جمال باشا خلاص بكن آپوش مر نيسا تي فتگره بس ني سلطنه عثماني dedi از via چه مناقشه پیر بكم يكي دستي كمال اتاتورك جو خوينا شيخ سعيد و سيد رضا و سرلدانا قوشگري و زيلاني و كومكوجيان بسري كردا هاتي دستي ويدي شو از چه مناقشه في بكم
از ای بچه منطق و بچه عاقل و بچه زانبن و اکادمیسین و بروشنبیری مناقشه هایی یک جمرد بیجه که مصطفى كمال اتاتورك حقی وی هبو کردا بده برکیری از ای چی جیر بیجم از ای بیجم نا و علم و تاریخ و نزانم شوف یکی ولو یکیش گریلار دبیجه وکی کرا او جگریلار به ویدیو لپیشیا گلی کرد رونشتی لسر ماسه جبار قادر رونشتی و زبير ايدار رونشتی فيديو هي ده 1995 او دل بخوین داراجی بالريفه دبوي بروجرامي هان اشكره لپیشیا جب اکادمیسین کی وکی جبار قادر کنه حال هولندایی قد با آپوچی قد دوری آپوچیات قد نزیکی وان قد بيحلوست از وید بینم از قالك جارا للجفين جفاطة مرحبا ولو سلاوي ديك اللي از وين ازدكم حاضر لسر ماسي لهمبري مليونا قالي كرد لهمبري جبار قادر لهمبري زبير ايدار خابوي وي سروكي وي نونوي سروكي وي توتوي سروكي وي عوعوي جگريلا ارقوت وكي كرا جگريلا روشكي جرجا وديتي قوتنكي درواي ريع جگريلا رو مقوتي حاشا شكيولو من قوتي سروكي و چيرو دجونات بيجي سروكي و دبيجي وگرن الفيديو يوي بتركي و بكردي قوتنا هري خوش لجم آبو شرفسز فاحشه اورسپی چجوک اف گوتنی آپون اف گوتنی خاپون ایکل جم خاپو مانه کادرو این پککی بره در کفن باخفن بیشن خاپو سوزلک آوی فرهنگ آوی اوه از یکی وقت ویازی چی پر مناقشه بکم از چاوا برسوایی بدم مافیا نسمایل بشک چیه بشویگی اکادمیک و روشن بیرانه از برسوایی بدم چکیولوتن نه یکی دینو کی یعنی از چیزی بیشم یعنی تفگره کی کو خباتا گلی کرد کدا گلی کرد ج آکو پشتگیری پککی دکر تروریزه دکر عزیزه چیه بیشم از چی برسوایی بدیم از چی بلو به بهنا فرائه من والله بهنا من فرائه بريز من درس قصور نقرة تو اي وقتها بهنا من فرائه يعني از نکارم لسر خوینا شهیدا بازاریه بکم نه ای کش شهید گل کرد رو بیشه تروریست ای کش مظلوم دوغان رش عقید رش معصوم قرقماز رو بیشه تروریست و بب بلگه و د پارلمانتویا دولتا ترک رو درباز بکه از سری وید جا بخچلی کم و سری بخچلی جاوی کم تناس کرد چما ولد بیشم ایکو خباتا گلی کرچ بو سرخبون و آزادیه و جه سرخبون و آزادیه برومتر تشتکینه ایکو فی خباتا هانه تروریزه بک از سری وید جا آتاتورکم و سری آتاتورک دو جاوی کم تناس کرد آن روشنبیری هری قشارتی و هری دیرک و هری باش اوه ایکو دست کمال آتاتورک جو خوینا گلی کرد بشو از وی رزیل و رسوا بکم از چورم نقاش پیر بکم اویا نقاش پیر نابه يعني بشي دبيجن والله هو شنگ سرت کرو چه سرت هاي خالي سرنو چه سرت اویا انفروتن تركا انفروتن جولاني انفروتن صدام حسين انفروتن حافظ اسد انفروتن خميني انفروتن خامنئي انفروتن روسا انفروتن يونانيا انفروتن ارمنستان دفركي دي دنيا نما ام نفروتن وان هذه چورم پیر مناقشه بكم از اذم ايد عاجبين سراسر شعبا اي كنا عاجبين جيب كيف اخوي تماشا نكن ما متزوري تكسينه كريه وايك ولو خطبينه تيرا خوا ولو زلام ومنطق له برا ام گفتگو بكن بلقاين لجمعنا وبلقاين لجمعان عنا ونكيد خوازن يعني اوقاص يعني دبي مجارة هاني دبي مسألة زلال به كسك نيم يعني جمر بحثا روشنبیری نکس تیرا خواه دواری نویساندنه ده
ez heme ez ne mecburim yani zwarim ji cem mamoste menderes re bêjim ez va ez evim me vê kirî me vê kiriye nikarim her carê dubare bikim û jiya min xwend mi posta wî dît ev kommentê xapoçiyên sexte û ji mir dibêjin wala nizanim yek li derî wî dixe diçi ban polîs dike polîsê girû ez ê ban polîs bikim ji ber ku tu tevgerek terorîst e ji ber ku rêxistina te terorîst e ji ber ku te hevalê xwe kuştiye ez yanî normal ez ê ji polîs re bêjim ez dibin gevxwarin û çavsorkirin û tehdîdê xapoçiya de me ev normal e bes ez newlo me yani ez diçim û têm û li Misrê û li Çêk û li Almanya û li Holanda û ez digerim û ez hesabê rêxistina PKK bi 5 qurşa kiribaş mala xwe dernediketim a baş ew em herin mijara xwe malpera rastî bi zimanê Tirkî hinek camêr lînka wê ji min şandin ku noteyê hevdîtinên şandeya Qendîlê û Apo li Êmralî em ê bêjin li Êmralî noteyê hevdîtinên wan belav kir li ser sê beşa ev noteyên han belav kir wekî min ji were screen video ji malperê ev noteya hanê beşê yekê min ji were da diyar kirin me li beşê di duwa û beşê sisiya jî nerî lê ji ber ku hingî dirêj bû me tenê beşê ewil xwend tiştê balkêş tê dir ku şandeya PKK şandeya tevgera xapoçî ji 4 kesa pêk dihat raperîn jin e ji Dêrsimeyê û Hêlîn Tirk e Hêlîn Omîd ewa endama komîta navendiya PKK ev Hêlîn Omîd dema havîna 2017 ez çûm Qendîlê me wê li wir dît Harûnê Tirk li wir bû Hêlîn Omîd jî min dît rehmetiya Sakîne Cansez jî û Elî Heyder Qeytan û Duran Kalkan ji xwe civînê me yê dirêj bi Duran Kalkan re çû bi Cemîl Bayîk re di cara her carê saet û nîvek saet û nîvek em ez rûniştim ji xwe hevdîtina min a sereke a rojnamegerî bi Murad Qaraînan re bû wê çaxê ev Hêlîn Omîd jî min dît yek ewilo xweşik û tenik û zirav û çeleng bû bi rastî xweşik bû yanî niha xweşik e ja dema ku qîz bû kabê çawa bû yanî ev Hêlîn Omîd a Tirk e û Sebrî Ok û Duran Kalkan jî ew jî di vê şandeyê de ye naveroka wê ez bihêlim lê ev belavkirina noteyên vê hevdîtina hanê gelekî balkêş bûn bi rastî ji mir balkêş bûn û ez ê li ser wilo hin xalan ne hemû hin xalan ez ê biaxivim bersiva PKK çibû PKK daxuyaniyekî derxist ev e daxuyaniya PKK
مالپەرە ڕاستیژی داخوایانییا PKK wêjî belav kir û PKK wilo bi sertî êrişî belavkirina vê noteyê han ku sexte ne lê PKK di daxuyaniya xwe de nabêje ku ev civîn çi nebûye. Tenê wilo çima niha kîne kesên ku belav dikin li dijî pêvajoyê ne, li dijî civaka demokratîk in, li dijî aştiyê ne, dixwazin meseleyê asteng bikin û tiştên bivîrin êrîş lê inkar nakin yanî red nakin ku ev civîn çêbîye yan çê nebîye. Dibêjin daxuyanî ji Dem Partî û Çeqilmaz Partî ev şandeyê ku diçin û tên wê de lê behsa wekî din tiştê din nakin. Pirs ew e gelo bi rastî ev tişt heya çi derece li gorî PKK daxuyaniya PKK sexte ye. Dema mere li naveroka vê noteya hanê di nerûbûyerê qewimîn û bide ber hevdû mere naz dike ku behsa xapo behsa hinek agahdar e behsa hinek bûyera dik û mudaxeleya xapo bi alîkariya mîtê bi piştgiriya mîtê bi zext û fişarên mîtê di mijarên Rojava de mijarên Şêx Mexsûd de tiştê ku çêbûyî kontakta bi Rojava û bi Mezlûm Ebdî û İlham Ehmed re apo behsa vê mesela hanê dike û ev hemû tişt ev hemû bîyer medît in em jiyan yanî di vê mesela hanê de behsa gelek meselê din dike şiklê nivîsandina noteyê şiklê tekst dişebihê noteyên xapo ê berê yan jî ê bi delegeyên Dew Partî Çeqilmaz Partî dişebihê bidin ber hevdû mijarên apo ku her tim dubare dike û tişta wilo lê vedigere informasyonên nizanim çi nebûyerên dîrokî wilo dubare dike di notê din di ê berê jî de dubare kiriye dişebihê wî. Ev noteya han li gorî min rast li gorî min sedî sed ev note rast e. Çima rast e ji ber van hemû tiştên han ku ez dibêjim mere de di ber hevdû mere bi hevdûr dipîve tekstên berê bûyerên qewimî navên kesên tê de hazir bi rastî dereceyekî em nebêjin sedî sed em bêjin not û heşt not û neh rast in. Bersiva PKK a zû PKK ne zû bi zû bersivên nade. Gelek tişt daxuyaniyên tirka çêbûn gelek tiştên eleqeya wê bi apo ya eleqeya wê bi PKK heyî PKK piştî sê roj çar ronûka daxuyanî derdixist lê di vê mijarê de bi lez tedgoqey daxuyanî hazir bû derxist êrîşî vê van noteyê han kir êrîşî malperê jî kirin êrîşî Guney Aslan jî kirin. Guney Aslan ku ez wî şexs naz nakim yanî lê ez wî naz dikim me hevdû nedîtî Guney Aslan lê ez wî naz dikim yanî ew jî wilo bêistiqrar e yanî helwesta wî tune tirsonekî yanî rojnamevanekî bê helwest geh ji apoçiya diğeyîde geh diçin wî razî dikin geh nizanim çi tim ew tayê xwe bi PKK re qut nake xwe nexwedî helwestekî rewşenbîrane rexnegêrî wekî em ê bêjin wekî Albert Camus ku ji Stalînîzmê yanî ne wekî mesela em yanî ew li kur û Albert Camus li kur yanî me wilo biçekî qedrê qedr û qîmeta Guney Aslan bilind kir xem nake yanî ne rewşenbîrekî ditirse yanî ji çi bitirse yanî ez fêm nakim ji ber çi ditirse yanî nexwedî helwestekî wilo sabit e prensîbê wî xem nake bere rexne bike li gorî zimanên nerm û lêberal û lê ne sabit li gorî agahiyê gîhaştinê me hevala wî ya berê
فلیس او وی مالپەراهانê birêve dibir lê min tiştekî wilo dervayê prensîbên rojnamegeriyê me nedît. Yani kîjan saziyên ragihandinê dosyayekî wilo girîng were jêr wê derxîne, wê belav bike. Li bendê nasekine. Naçe ji PKK napirse ev rast ya ne rast e? Ev çêbûyî çê nebûyî, hêlîn Omîd diçûyî tu neçûyî, Sebrî Ok diçûyî ne, wê belav bike. Naverok jî yanî xuya ye. Ez wekî çavdêrekî siyasî dema naveroka beşê yekemîn bi bûyerê ku li Sûriyê qewimîn bi tiştê ku çêbûyî didim berhevdû dema zimanê Apoyê tê de ku hevalê xwe çûk dike û wela tu mirî duran kalka ma tişteheyî tu saxe tu mirî lê tu bi hevalekî baş e. Lê yanî xapo wilo ye. wilo wê ji dîya wan û xwişka wan re xebera bide lê yanî bavê te baş bû. Lewgekî baş. Meselem wilo. Bi Sebrî Ok re jî aynî ma. Ev üslûbê Apo ye. Üslûbê xeberdana Apo ku zilama pîs bike, heqaretê bi wan bike û hêlîn Omîd mezin bike. û jina bide pêş. Jina wilo gur bike, har bike û zilama wan pîs bike û ev zilamê rebenj jî Sebrî û Duran Kalkan ew jî doğrudur başkanım, doğrudur. Jêrbê ji Duran Kalkan tu pîsî, tu kerê, tu nizamçî, tu fêm nake. Doğrudur başkanım. Serê xwe bihêjîne, serê xwe hîs bike, serê xwe pêl bike. Sebrî jî wilo, ev êdin jî wilo. Duran Kalkan jî wilo. Hêlîn Omîd tê bîra we dema ku me digot xapo di hewzê avê de keçik dadiketin hewzê avê bi wî re disebihîn, sobayê dikirin, xapo ji her tiştekî nemehrûm bû li jiyana wî li Şamê wekî jiyana Harûnir Reşîd bû, di vîlleya de bû, wekî kapîtalîsta, wekî Silvio Berlusconî bû. Ne tenê çend vîlle, çend apartementê li Şamê, li dervayê Şamê, li Libnanê, li Helebê, li Serbehrê, li Ladiqiyê ev tişt hemû ji xapo re hebû. Xapo çî dixwîdî na serokê me wekî Helac Mensûr e û wekî nizanim Celaleddînir Rûmî Mewlana ye û na û ji mêrikê xwe jê kiriye û tu nêzîkî jina nabe. Derew ha, derew. Ava di notê de dibêje hêlîn tê bîra te mişter got werî mesbehê, werî hewzê xwe bavê ji hewzê ava hewzê hindikî kêm bû û tu nehat û tu rast bû. Te rast bû ji ber ku yanî ez xapo Abdullah Öcalan di ava hewzekî nîv dagirtî de me sobayê dikir. û ji wê biçî mesele bike teorîk û felsefîk û îdeolojîk û tu rast bû ez nerast bûm. Tu ji keçekî re kadroyekî jin re tu banga wê dikî tu dibêje wer bimire di nava vê avê de, di nava vê golê de sobayê dik. Ma qey ev mesele wê bê li pozê Tayyip Temel bişewtin na. Wek rewşe me. Bê li pozê Qaqşar Oramar bişewtin na. Naşewite. Keçekî ban keçekî kadrokî jin dike dibê wer bimir sobayê bike. Tê bîra te hêlîn bi vê şite xwest û hêlîn jî dibê doğrudur başkanım, doğrudur. Erê wela ez nehatim te ban bikirinê, ez nehatim ji ber ku av hindik bû. Ege av tu ceban ez ê bihata ban. Ev çi ye? Ev axaftinê seroka ye. Ev rewşa Apo a rasteqîne, a heqîqî, a rastî ev bû. Ev bû. Piştî wê yanî mere dikare li ser vê meselê ku
قندیلê delegeyekî şandeyekî ji 4 kesa ji 4 berpirsyara berê jî daxwazên apo vegerin noteyên berê ku şandeyekî ji qendîlê were wê derê. Berê daxwaz kiriye. Qendîl jî daxwaz kiriye ku şandeyekî biçe cem apo. Yani daxuyaniya PKK a ku dibêjin na nikare bêje yani dibêjin na veroka wê sexte ye lê nikare înkara civînê bike ji ber ku berê xwestine vegerin tekstên berê search bikin lêgerîna çê bikin û daxuyaniyên PKK daxuyaniyên apo jî xwestin tiştekî bi vî rengî hane çêbikin. Xwe zaten tiştê yani bi vî rengî ji kadroya re tên. Ev daxuyaniyê hane û ê berî wê jî ji bo perwerde merwerde û ji bo kerwerde li ser kerwerde bibin ne perwerde bibin kerwerde bibin û ana Menderes bixeyî dibêje hoşeng gola xebera dide ê kuroma kerwerdeyî mav çi ye? Ji bo li ser kerwerde bibin kûr bibin kor bibin ev ji bo qadro hat êşandin lê hin qadro nerazî ne ji vê meselehanê yani. Wê bişînin ji Filîz re, wê bişînin ji hoşeng re, wê bişînin ji Selîm Çûrûkaya re, wê bişînin nizanim ji kî re û bi vî rengî belav dibin. û Qandîl wê aciz bibe bêje ev aya provokasyonê ev hewldanên provokatîf e li dijî aştiyê ne û li dijî nizanim Sûrecê ne. Li dijî sextekariya Xapû ne. Wê bixeyîde. Normal e. Normal e. Çi jî em behsa vê meselehanê bikin yanî ev şandeya vê delegeya hanê isbat dike ku ev çîrok mîroka tecrîd mecrîdê hemû derew e. Hemû sextekariya medya PKK'yê. Ji neha û pêv eger wedî Amed Dicle got bin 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 tecrîda li ser serokatiyê ji ê re bêjin de her siktir be. Her siktir be belkî tu jî çû bi cem Xapû û tu vegeriya be. Mîtê te biriye û te birî danî cem Xapû tu perwerde bûyî tu kerwerde bûyî û te dîsa vegerandine Brukselê. Derew ev tecrîda ku me digot xapandinekî mezin e derewekî mezin e heva isbat. İsbat bû ku tiştekî wilo tune. Eger delegeyekî ji 4 kesa ji 4 berpirsên PKK ji Qendîlê wê ji ku çawa werin? Helbete ne ji Firokxaneya Tehranê na yan ji Silêmaniyê ji cem Bafil Talebanî firoka wan Turkish Airlines wan biriye taîbet wan li Enqere û Stenbolê danî û heta ku çûne cem serokên newnewî yan jî helîkopterekî artêşa Tirk hatî wan biriye û wan vegerandiye cihê wan. Dibe ku heta niha jî li cem apo bin em ji ku zanin. Ji xwe zaten apo kirî wek mesela Şamê akademî û dibistan û mibistan û ev ji bo qadroya kerwerde bike li ser mîtleşme û îtleşme û paratîgma pêwîstiya wî biçe hey pêwîstiya bi kampên wekî ku li Şamê hebû li Tirkiyeyê kampên dewleta Tirk ji li Êmiralî kampên bi vî rengî çê bike. Qadro madro her carê Remzî û Zibêr tê herekî derê zêherin perwerdê li cem kî li cem serokatî saha serokatiyê saha serokatî herin saha serokatiyê li cem mîtê. Dewleta Tirk hemû tişt ji wan re organîze bike wan bibe û bîne û xizmeta wan bike û ewlekariya wan dawiya dawî em rexne bikin û bêjin a wana li dijî şoreşê li dijî Sûrecê ne û şerê taîbetin û hevalê Tirkan e. Em dibin hevalê Tirka û Xapû û tevgera Xapû li dijî dewleta Tirk. De were ja safî bike. Baş e çi jî yanî wilo xalên ku bala mikşan li ser vê meselehanê firotina Rojava
و چیرۆکا شێخ مەقسوود و بەرخوەدانا شێخ مەقسوود و ev wilo xelkê sor kirin û dawî apo direkt Brahîm Kalin berpirsê istixbaratê Tirkiyeyê ku piştî Hekam Fîdan hat û bi xaporê cî de mudaxele û gevxwarin ku win Qesede, Peyede, Newaf Xelîl, Aldar Xelîl, nizanim Rêdûr Xelîl eger win teslîmî Colanî nebine wê dewleta Tirk derbas bibû we bi zorê ha û ja xapo divê di van noteyê hanê dibêje bi 10,000 bihata nakuştin felaket wê çêba min dawî lê felaketê hatîne xapo dibêje ez ji Şamê derketim di sala 1998 min rê li ber şerekî nizanim navxweyî şerekî herêmî di navbera Tirkiye û Sûriyê de min girt û me Sûriye xelas kir û nizanim çawa derew ha û ê derdora wî bavê Doqû, bavê Gujomijo, bavê Qazîmazî bawer dikin a serokatî nizanim çi Angela Merkel nizanim min gotiye wî bigirin eviya wê Almanya hukm bike nizanim kî gotî eviya Ewropa wê hukm bike Havalo nîvê gelê Almanya kitêbê serokatiyê dixwînin çir û vir derew ha ji xwe derew ha dikin û bawer jî dikin mebesta min ji vê mesele hanê ev note ê civîna û mûnaqeşeyên tê de giftugoyên tê kirin û tiştê wekî yanî şîlmaxek li ser rûyê İlham Ehmed û Mazlûm Ebdî ku vana li dû qûna xapo çûn li dû tehdîdê xapo çûn û xapo dibêje yanî behsa İsraîl dike rola İsraîl û Amerîka û piştgirî û dema Amerîka ji mesela vana Mazlûm Ebdî, İlham Ehmed, Aldar Xelîl, Qesede û Peyede hemû wekî casûsên dewleta Tirk kar dikirin hemû civînên bi İsraîlê li Malta, li Qubrusê, li Bruksel hemû civînên bi Amerîka re digiha dewleta Tirk digiha istixbaratê Tirka di rêya Qendîlê de di rêya PKK evana wekî casûs li cem dewleta Tirk dişuxulîn derdê wan ne bercewendiyê gelê Kurd bû derdê wan ne Qamiş Lodêrikê û Efrînê bû derdê wan çawa cihê xapo xweş bikin ev divê di van noteyê hanê de ê ku bixwaze terceme bike dîkare di rêya AI dijî terceme bike û bibîne xapo çi dibêje xapo generalê Troviro Mazlûm Ebdî tezî dike generalê çi halê çi yanî vegerin li noteyên ku tiştê ki apo dibêje li van noteyên han axaftinê digiş dike qenciya xwe dike insiyatîfa xwe dike keda xwe dike aqilmendiya xwe xapo rê li ber komkujiya çawa li Şengalê çêbû te rê li ber Şengalê jî bibiriya tiro te çima rê li ber û te wê çaxê jî te me te bidîtana derew ha derew û di van noteyên hanê de berê jî niha çima ez dibêjim ev gotin sedî sedê apo ne ji ber ku apo wê rabû rûnê êrişî İsraîlê bike yanî bi sebeb û bêsebeb tije û vala wê êrişî İsraîlê bike û wê Qamişlo bibana Xeze û wê Rojava bibana Xeze û nizanim ji xwe binerin kakî piştgiriya Xeza kir mane piştgiriya Xeza jî hebû wekî piştgiriya Rojava bikirana yanî Amerîka jî û İsraîl jî û Fransa jî û ev êdî ev mesele tekez bûye yanî xwestin piştgiriya Kurda bikin xwestin statûyekî ji Kurda çêbikin ev hêlîn omîd bi xwe a li cem xapo daxuyaniyê wê heye dibêje Amerîka û İsraîl dixwestin tiştekî wilo bikin me nehişt yanî dilsoziyekî di vî warê hanê de hebû ew ê nehiştana ev komkujiyên yanî ku tiştê ku xapo dibêje ev gevxwarinên xapo ev zirtê xapo
ji çi ji Tirkayê bi darê Tirka bi şûrê Tirka bi tifinga Tirka Mazlûm Ebdî û Qesedê û PYD tehdîdî kirin û bi awî yani dawî wek xapo çêbû. Tiştê herî wilo bala min jî kişand yani bi rastî ez pir westiyam heya ku min xwe yanî xulqê min ne li xapoçiya heye ne li medya wan û ne ez werim li Mazlûm Ebdî guhdar bikim û ne ez werim li tiştê xapo ez mecbûr mam teksta wanê tercüme bikim û lê vegerim yani ji bo xatirê we temaşevanê hêja çawa bikin. Hûn hêja ez jî piçekî xwe diwestînim ji bo ku ez înformasyon û nerîn bigînim we û em berdewam bikin di helwesta rexnegerî de. Êrişa li hemberî Kurdistana Iraqê dîsa xapo wekî berê yaw ev tedbîqê Kurdistana Iraqê ev çi kirî ji ca xapo. Ez vê dixwazim fêm bikim. Ez vê dixwazim fêm bikim PDK û Malbata Barzanî ev çi kirine ji ca xapo ez vê nizanim. Hingî li hemberî wan şerê ji Beşîya bêtir ji MHP bêtir şerê li hemberî Kurdistana Iraqê û Malbata Barzanî û PDK xapo dike. û İsraîla duwemîn eynî gotinê Beşîya. Beşîya Iraqê û Beşê Sûrî û Xwanil Muslimîn. Tiştekî statûyekî Kurda çêbibe di rojhilata navîn İsraîla duwemîn e. Xapo vê dibêje. Dîsa li gel êrîş li ser Partî Demokrat, êrîş li ser PDK, êrîş li ser statûya federal li Kurdistana Iraqê temaşevanê hêja min berê jî gotî wez dubare dikim. û bere Bakurî bibîzin, bere entelektûelê Bakurî û nîv apoçî û ribek apoçî Osman Baydemir û Abdullah Demirbaş û vana hemû bibîzin. Zibêr Aydar jî bere bibîze xem nake. Di sala 1907 de Mele Mustefayê Barzanî peymana 11 Adarê bi rejîma Ehmed Hesenil Bekir û cîgirî wî Sedam Hüseyn mor kir. Lê heqwasa tedî carna apoçî dibêjin Mele Mustefa çû li ser Mesûd Barzanî li ser behrekî xwînê çû diyalogê bi Sedam Hüseyn kir apo jî wiloyê diçin bejna xebata dîrokî a têkoşerî a mezin a Mele Mustefayê Barzanî û Mesûdê Barzanî û Celal Talbanî jî xem nake diçin bi a xapo dibîvin. Kuro hey xwelî ser hey xapoçî evana çûn ji bo demokrasî ji bo Iraqê erê û otonomî ji bo Herêma Kurdistanê. Tenê mabû li ser Kerkûkê. Eger Mele Mustefayê Barzanî bixwestana Kerkûk bike qurban ji sala hefteyê di Herêma Kurdistana Iraqê wê otonom bana. Tevlî wilo jî bi xebat û ked û têkoşîna PDK û Mele Mustefayê Barzanî û tevgera siyasî gelê Kurd a Başûrê Kurdistanê di sala 1974 de di parlamentoya Sedam Hüseyn de di parlamentoya Bexdayê de qanûna otonomî qanûna hukmê zatî a Herêma Kurdistana Iraqê hat qebûl kirin. Di 2026 de qanûna terorîzekirina PKK û KJK bi saya serokê newnewî hat derbas kirin. Kuro hûn çi hûn hatine xapo bi Mele Mustefayê Barzanî muqarene dikin hûn dînin û eqlê xwe xwariye we xêr e. Yani rûdinên civat mivata digerînin û bavê gujomişo bêje ka ez ê tiştekî eşkere bikim. Çi ya bo tê çi eşkere bikim ji xwe binerin dengê Mesûd Barzanî gotiye em Kurdistanê em serxwebûnê naxwazin. Erê wê çaxê di salên heştê û hefteyê digotin otonomî. Lê piştre kirin federe di 2017 referandum çêkirin ji bo serxwebûnê. Neçûn negotin êrişî fikrê netewî dewleta netewî nekirin. Yani roj kî ji roja we dîtî ye
ها مصطفى كمال اتاتورك كومكوجي لهمبري كردي باكور كريه، صدام حسين كومکوژی لە هەمبەری کوردی باشوور کردی. ڕۆژکیش ڕۆژاوە دیتی سەرکردەیەکی کوردستانە عێراقی ئاپدێکە ئا ماڵبەتە بەرزانی پەسنێ سەدام حسێندانە وەکی و ئاپۆ پەسنێ مستەفا کەمال ئاتاتورک دەدە یا یعنی ولو جارنا مەژیە خۆت خن ئیژە تشتێک خالێکی دژی ولۆ بالکێش بوو من تێدەدیت کو خاپۆ دخوازر ڕەوشا خۆیان قانونی سەرڕاست بکە و بنەرن هەموو تش دەستێ بدەیە چێ دەبێژە دەوێت تێکستا هاانێ دەوێ هەفدیتنە هاانێ وێ نۆتا هاانێ دەبێژە هات تەکەسکردن هات ئەشکەرەکردن کو دەست هەلەتداری دەستێ مدەیە هەبوونا وە ji vê şandeya a hêlîn omîd û sebrî û ku duran kalkan û raperîn ku Dêrsimiyê dibê hebûna we li vê derê ezim ez li dûwê me wî mîtê iqna kiriye ku wan bîne vê delegeya hanê bîne vê derê çi dibêje hebûna we li vê derê delîlê herî mezin e ku ez xwedî desthilatdarim û ji bilî min kesek nikare vî tiştê hanê pêk bîne we qendîl jî dît yani min qendîl iqna kir û we hêzên Sûriya Demokratîk jî we dît wan iqna kir û ev hemû yani dema ku ev delege şandeya qendîlê bi apor rûdinê helbet nûnerê dewletê jî hazir e yan jî mawilo wan bi tenê nahêle bi keda dewleta Tirk wilo ji pereşûtê bi ser apo de daneketine ew behsa vê mesela hanê dike yani hemû tişt destê min de ezim min kiriye wez xwedayê we me we ji wer bêjin bimirin bijîn apo bi vî mintiqê hanê nêzîkî wan dibe xala herî girîng behsa pazeyê tebaxê dike yani 1984 û rex nedike bi tundî rex nedike dibêje eger min nas bikirana wê encam ev bi berê xwe dide Duran Kalkan ji ber ku Duran Kalkan di grûpa pazeyê tebaxê û amadekariyên şerê çekdarî de di nav de bû yani ew Mahsûm Qorqemaz û Kesîrê Yıldırım û çend kesên din jî ew Xaldê Qeymeqam kadrê nava PKK dî en nizamê heta nihat nav PKK dî yan na ji Erxeneyê en nizanim yani saxê mirî çi rewşa wî ez en nizanim grûpa cihê civîna pazê tebaxê li Lolanê ku ew dara wê ez çûm wê derê ez çûm cihê wê civîna hanê wilo wekî pêkerekî li wê derê çêkiribûn apo dibêje divê eger min zanî bana encam ev e min wan grûpên sala 1980 û sisiya de min nedişan ya Duran Kalkan jêr nabêje yani ku ev biryara kongreya me ya didwa bû 1980 û didwa ne mesela te bû em wekî hizbin em wekî sazîne û me şerê çekdarî yani me tevgera siyasî ya Bakurê Kurdistanê tesfiye kir eskerî ji aliyê eskerî xapo hatiye niha ji 2026 de behs dike divê eger min zanî bana ev male min nedkir aynî wekî Hesen Nesrallah dema bûye çend eskerên İsraîlê revandibû û şer İsraîl li hemberî Libnanê kir got eger min zanî bana wê ev felaket wê çê bibe me eskera nedirevand eskerê İsraîl nedirevand xapo jî niha wilo dibêje baş e xapo te çima wê çaxê Birêz Kemal Burqayî ji ter de got şerê çekdarî nabe hemreş reşo bi vî rengî hêzên siyasî Bakurê Kurdistanê grûpên siyasî rewşemîr hemû kes digotin ku şerê çekdarî hevalê te Çetîn Güngör heta digotin şerê çekdarî zerer û ziyanê bigînî gelê Kurd çima te bi a wan nekir te çima bi a Mihemed Cahit Şener nekir ku di kongrê de kongrê çara de got ku îdî em xwe dubare dikin û ev şerê çekdarî zerer û ziyanê digînî gelê Kurd
te çima bi a Şemdîn Sakîk nekir. Şemdîn Sakîk jî vê mesela hanê di 1994 li Şamê ji tere got. Di nava civînên resmî de, di nava platforma de behsa vê mesela hanê te çima bi a wan nekir? Te ana hejmir hatî nûka tu dibêje piştî hasil çû Mûsil, piştî Besra xerab bû, tu nûka ji mir hatî tu dibêjî wallahî şerê çekdarî tiştekî ne baş bû û zerer û ziyan gihand gelê Kurd û nizanim çi û pazê tebaxê û ê baş e ji niha û pêv de piştî ev daxuyaniyê Xapo ji niha û pêv de yanî ez ji Xwedê dixwazim yekî Xapo jî were pesnê pazê tebaxê bide. Di cî de qanûna dewleta Tirk û a Xapo jêr eşkere bikin ku mesele îdî teror e, terorîze kirina vê mesela hanê û ava poşmaniya Xapo li ser pazê tebaxê di vê civînê hanê jî de eşker û ê sibe dubare jî be. Wê bi şeklekî din Xapo van kelîme, van cümle, van hevokên hanê, van gotinê hanê, van tiştê hanê wê dubare bikî yenî. Me bez ji vê mesela hanê ku yanî yekî bi vî rengî ji nûka guh neda ti kesî, guh tenê dida mîtê, niha berdewamkirina vî şerê hanê ne ji menfaetê dewleta Tirkê ne ji menfaetê mîtê ye. û tim wilo tirs dewleta Kurd İsraîla didwayî. Dewleta Kurd di 4 metrekare de bijî xeterî û felaket û 10,000 xort ê were kuştin û kesekî wetine û nizam vî mintiqê hanê bi van gevxwarin û vê çavsorkirina hanê Xapo tevdigerê. Yekî wilo nîzik dibe bi vê erzaniya hanê, bi vê xapandina hanê nîzîkî Kurda nîzîkî mejiyê Kurda dibe. Yew ma qeydina yekî di nava PKK tinê bêje bes e. Ez bi rastî hecêb dibînim yenî. Di hundirê kongreyekê de pişt re hinek PKK, hinek kadroyên PKK di kongreyekê de dûr ketin. Di kongrê de di wade de wisa. Di kongrê sisiya de 1986 de hinek ji PKK wekî helwest dûr ketin. Di kongrê çara de bi vî rengî, ê pênca wilo, ê şeşa bi vî rengî, salê 2000 de grûpên ji PKK qutbûn wekî helwest li hemberî Xapo û li hemberî Cemîl Bayîk û li hemberî heta birayê Xapo û grûpa wan a Nîzametdîn Taşo ê din ji PKK qutbûn. Yew ev apo di vê sûreca dawî de navê wê bikin sûreç xemnak e. Di vê xwefirotina hanê, di vê terorîzekirina xebatê û kedê û hemû tiştî bê yek rabe ji nava nivîskarê wan, ji nava rewşenbîrê wan, ji nava siyasetmedarê wan li hemberî Xapo re bêje îdî bes stop tune. Bê ji nava wan me digot qey Murad Qereîlan belkî damarekî kurdewarî pê mabe û helwestekî li hemberî Xapo û li hemberî mîtê bibe xwedî helwest tune. Tune ev rêxistina hanê yek perçe. Îdî ti hêvî têde nemayê. Bi rastî ti hêvî têde nemayê yenî. Xwe jî firotiye û dixwaze hemû gelê Kurd bifiroşe dewleta Tirk. Îdî wilo halekî wilo rewşekî heta di nava Kurdên Rojava ku çavê wan ji rejîma Hafez Esed neşikest. Çavê wan ji PKK şikestiye. PKK bi darê zorê wan xistiye hindirê zindanekî mezin. Ev zindana hanê gelek cara hinek kes ji mir dibêjin çareserî çi ye? Çareserî şikandina dîwarê tirsa PKK. Şikandina dîwarê tirsa tevgera Xapo çi. Çareserî li piştî vî dîwarê hanê. Çareserî a gelê Kurd ku çawa ji PKK rizgar bibin, ji vê kansêra hanê, ji vê kolera, ji vê taûna hanê rizgar bibin wê çaxê wê çareserî li pişt wê bibînin. Heta ku di vê halê de bin wê yanî PKK bi ku diçe hevalê xwe jî bi xwe dibe û gelê Kurd jî
gelê Kurd jî yanî em rexne bikin yekî Ereb yan yekî Tirk Kurdê me ne. Quro çi Kurdê me ne? Qurocî jî ceh jî Kurd bûn. Wilo nabî yanî helwestek lazim e. Li gorî me helwestekî rewşenbîrî, helwestekî siyasî, helwestekî civakî, helwestekî xort û ciwanên Kurda li hemberî ev lîsk û planên qirêj ê ku tê kirin helwestekî girseyî lazim e. û li me ku ez bang bikim wezê hertim bang bikim bersiv hebe bersiv çi nebe ev mijarekî din e. Lê helwesta me wekî Kurdekî wekî nivîskarekî ku ez xwedî helwestekî rexnegerî bim carna bi henek, carna bi qerv, carna bi hêrs û dijûn, carna jî bi rêk û pêk û erf û adatê nivîskar û rewşenbîr a li gorî hin biraderên me ye a xapoçî yanî ê ku dilê wan dixwaze gerek mere wilo nizanim çi wiha val û hevala sozê û tu jî zanî û gotin motnê xwaromar û çi miştî vî ringî. Ez Kurd im, ez hêrs dibim, kezeba me dilê min li ser gelê min diçewit, li ser civaka min, li ser keda me ku rojekî ji rojan me piştgiriya vê xebata hanê dikir, me rêklam û propagandaya wê dikir di nava medya Ereb de di nava medya Kurd de. Mixabin, hezar carî mixabin û ew roj herin û wernegerin. Li vir sêmdawiya vê xelekê heta xelekekî din mijarên din di nava xêr û xweşiyê de bimînin.